Welatiyên bajarê Qamişloyê salvegera damezrandina Qesedê pîroz kirin û gotin Qesede ji bo me ronahiyek, ewlehiya herêmên me bi saya wan e. Her wiha destnîşan kirin Hêzên Sûriya Demokratîk hêzeke neteweyî ye hemû pêkhateyên Sûriyê di nava xwe de kom dike û mertaleke hemû gelên deverê diparêze. Îro qesedê rihê civakê ye, çavê civakê ye, kezeba civakê ye, parastina civaka dinyayê hemîn e ku îro qesedê ji milet û ji dinyayê û ji dewleta hemar xwe isbat kir bê çi parastina vî gelî û vî miletî ye. Qesedê îro ne ji qesedê bûna em jiyana me bi rêv neçû, em ne malê xwe bûna, em ne li dibistanê xwe bûn, ne der bûn. Hûn ji xwe xweş zanin. Çiqas dijmin li me DAIŞan, Cebhet Nesra şan lê ew mecala qesedê nedayê parastina vî miletî kir. Ev miliyet bi jiyana xwe, bi xweşbûna xwe, bi rehetbûna xwe rihê xwe û canê xwe hemû feda kirin ji bo vî gelî vî dijminî dişkînin, nahêlin ku yek nêzîkî vî miletî bibe. Qesedê zarokê me nin, kezeba me nin, rihniya çavê me nin. Îro em piştgiriya qeseda xwe dikin, heya niqtak xwîn di laşê me de hebe em pişt qeseda xwe venagerin. Len ev qesedê hişt ku îro dinya û alem hemû zanibin vê parastina vî dijminiyê ku dişkîne, parastina vî miletî dike, bi rihê xwe, bi canê xwe, bi xwîna xwe di ber vî miletî dike nahêle ku insanek biezê ne insanek bêşe ne insanek tadelê bê. Len hemû xwedanin fedekar ji bo vî miletî. Ew deh sal ez bêjim em newêrîbûn em çar'ad meşiyana fesail derketin wek DAIŞ, wek Cebhet el-Nesra. Em gelekî bi tirs di şer'ayê xwe dimeşiyan. Em newêrîbûna bi şûrê xwe xweşik bikin. Piştî wêna me dît Sûriya Demokratî ya çêbû, esayîş hatin. Milet gelkî mirteh bû, milet gelkî ket emanê de û sal bi sal emaneta wan zêde bû. Em gelkî spasiyayê dikin ino ev Qamişla me Qamişlo di emanê de jiyan dikin. Jiyana me jî bi xêra qesed e. Û em xwîna şehîda jî em ji bîra nakin. Em em îro li malê xwe nin û em li dikanê xwe nin û em karê xwe dikin. Giş bi xêra xwîna şehîda û xwîna û xwîna qesedê.